Gelek kevneşopiyên qedîm yên gelê Kurd hene. Jiwan kevneşopiyan yên ku heta roja îro jî didomin hene. Hin jî di hundirê jiyana modern de hatin windakirin û bûn tarîx. Jiwan kevneşopiyan yek jî qetandina kostekê ye. Gelek zarokên serdema me ji vê edetê bêhayin. Zarokên ku ji çarpiyan derbasî meşê dibin, ji aliyê malbatê ve gav avêtina zarok bi ritûheleke urfî tê pîrozkirin. Roja ku wê kostek bê qetandin, xizm û cîranê malbatê tevî zarokên xwe ji bo wê rojê tên vexwendin. Xwarin tên amadekirin, şêranî tên çêkirin. Qetandina kostekê bi wê wateyê ye ku astengiyên li hember meşa zarok ji holê rabin û xwe ji dest bi meşê bike. Zarok li cihekî tê rûniştandin, serê benekî bi tiliya ling ya mezin ve têgerandin û serê ben yê din jî bi serê tûrikê ku şekir tê de têgirêdan. Tûrik di destê kesê ku wê baz dide ye. Piştî ku ben tê qetandin, ew û kesê ku tûrikê şekir di dest e, zarok li pê û baz dide. Bi qedandina bazdanê re jî şekir li zarokan tê belavkirin. Usulek kostekê jî ew e ku divê kosteka zarokên kur ji hêla kesekî mêr ya zarokên keç jî ji hêla keseke jin ve were qetandin.